Merhaba temaşavanê nêja em bi bernameyekî taybet li pêşberî we ne. Wekî ku hûn zanin ev du sale pêvajoya aştî û civaka demokratîk dest pê kiriye û ji van mijaran herê ya girîng jî ew e ku kanûna çerçeveyî ye. Wekî ku hûn zanin di meclîsê de derbas bû, piştî ku di meclîsê derbas bû şûnten dirxandinên girîng di raya giştî de derketin pêş. Em ê jî li ser vê mijarê bi mêvanên xwe re dirxandinan bikin. Mêvana me ya ewilî ji aktivîsta têjayî Hülya Alekmen û yan ku mere ye. Mêvana me ya dinêjî parêzer û endama PM'ya ya DBP Birêz Gülşen Demîr bi mere ye. Em ewilî xêratina we dikin. Birêz Hülya niha wekî ku hûn zanin di kanûna çerçeveyî di meclîsê de derbas bû. Yani vê destpêkirina pêvajoya aştî û civaka demokratîk re. Weke jin, weke saziyên jinan, hûn vê pêvajoyê vê ev kanûna çerçeveyê hûn çawa dinirxin, çawa dikine dest? Merê her tiştê ez silav û hurmetê xwe yaneka me temaşa bikin, dixwazim pêşkeş bikim. Bi rastî ev çend roja nîqaş û geşadan zêde bûn. Ama em dizanin ev di sale ku pêvajoya dest pê kiriye bi şiklekî di nav gel de her tim bendewariyek hebû ku devlet çi gav bavêje. Hûn dizanin em karin dubare bikin ev di sala da çi derbas bû. Yani herî girîng 27 Sibatê manîfestoya Birêz Öcalan gava ku ji raya giştî û civakê re pêşkeş kir, geşadan dawî zêdetir ew guheran. Em bêjin cî û war guheran. Dawî em bêjin PKK kongreya xwe çêkir û biryara xwe ku êdî çek bi kar nayînin anî û dawî jî ê were bîra sembolîk çek jî hatin şewitandin. Ê were bîra we çeka pêşîn ku şewitan dîsa jî hevalê me yê jin bû. Di aliyê de divê mereviya baş bizanibe. Yani em bêjin rêxistinên jin ya jî rêxistinên feminîstê ku li Tirkiye wekî din em bi hev re tekoşînê dimeşînin. Roja pêşîn de herî pêşîn tekoşîna jin hîna berdewam dike wê xuyayekê jî berdewam bike. Ama wek jinên Kurd vê şerên 5 salî de derbas bû. Hem bandoriyên mezin, hem tekoşînek mezin, hem jî bi rastî jî bendewariyek mezin dixweheşt. Divê hêlê de ji bo wî van geşedanên ku dibin jin hem jî rêxistinên jin zêdetir baldar dişopînin. Em vêya dikarin bêjin yani berê ku jin vê kanûna çerçeveyê dinirxînin bi civakî jî divê gerek em lê meze bikin. Wek me got di sale ev pêvajoya bi şiklekî berdewam dike û civak û em bêjin hemû raya giştî li bendeyekê devletê çi gav bavêje. Bi rastî divê ev gavek ku avêtiye ya jî ev kanûna ku derketiye bi şiklekî gerek em manakî bilind lê binerin. Çi ye? Ew e ku devlet cara yekemîne di aliyê hukukî de bi vekirî hem navê saziyê hem bi rastî jî navê ku rêxistinê bi kar tîne û di aliyê hukukî de gava yekemînekê di nav hukuka devletê de cî digire. Yani heya îro em bêjin salên notûsiyan da daxwazên aşîtiyê hebûn, xebatên aşîtiyê hebûn, em karin qala 2009 bikin, 2001 bikin, 2012-13 bikin. Ama her tim demên gavên aşîtiyê daha ciyekî û lûr disekinî ya jî şekil digîş dikir. Vê çerçeva kanûnê ya jî kanûna çerçeve ku îro derketiye divê hêlê de divê nêzîkayê gerek em lê meze bikin. Alî dido jî wek me qal kir yani PKK rêxistina Kurd got ez ê çek berdim. Ev kanûn ya jî em bêjin çerçeve kanûn bi hêlekî de şiklekî ê çawa çek bê berdan. Ya jî heye îro em bêjin bi şeklekî vê tekoşînê bi alava çek bi kar anîye. Hemû rêxistinê xwe, hemû têkiliyê xwe, hemû em bêjin di nav civakê de sekna xwe bi alava çek, bi sekna çek bi kar anîye ama êdî gotî ez çek berdidim. Ev vî çek berdanî çawa bi rê ve bive. Hinkî kanûn divê hêlê de rê nîşanî me dide. Lêbelê em dizanin raya giştî, em Tirkiye îro di şiklekî demokrasiyê de çi halî de ye,
Heye îro em bêjin iktidarê AKP heye îro civakê de alî demokrasiyê, alî xwe îfadekirinê, alî siyasetê çi neyîniyên hene ew jî li hêlekê sekiniye. Ji ber wê civak hem bendewariyek mezin bû wekû mesela Kurd bi gelemperî çareser bibe heye îro ku gelê Kurd em bêjin 100 sala hemû êş û elemek ku kişandine derdikulê kişandine carkî de holê rabe rast e yani em bêjin ji rêzeyê jî ji hêsanê jî civak vê bendewariyê de be lêbelê hem li cîhanê jî ew hene numune hene hem jî etnîgariya ku em dijîn û kêşeya meseleya Kurd ku hem aliyê çar perçe devletan de ew biye yani taybetmendiya mesela Kurd ne mümküne ki hemû kanûnekî ya jî tenê hevdîtinekî ya jî tenê salek di sal ya jî em bêjin çend sala de ji carekê de were çareser kirin. Wek rêxistinên jin bendewariyê me çi bû ya jî ji bo aşîtî heya îro me gotina xwe çi got aslında hemû çalakiyên xwe civînê xwe kongre konferansê xwe her îro di salayê em wek tevgerê jinên azad em nêrînê xwe xwestekê xwe bendewariyê xwe tînin ziman divê hêlê de jî hemû evên me li pêşiya me rêxistinbûn e yani devlet serdest erkan mêr her tim çi dixwaze hûn rêxistin nebin ya a herî pêşîn em bêjin ê ku me danîbû pêşiya xwe cevhera xwe me danîbû pêşiya xwe ew rêxistinbûn e ama divê evê de jî wek tevgera jinê azad roja çend roj berê ji xwe xwesteka xwe bi xal anî ziman a herî pêşîn di nav van hem çekberdan hatin van hemû nav qanûnan de hevalemê jin jî hebin û bi jin jî gelemperî hene divê hêle de nêzîkatiyek ji bo jinan çi ye divê were eşkere kirin aliyê de jî ev pêvajiyê çawa derbas wek min got ev ya belkî kanûna yekemîn e rêxistin jî em bêjin devlet jî ku vî meselê bi hev re dişopînin jî tîne ziman dibêjin ev kanûn yekemîn e ya jî dibêjin kok e binîye hîna wekî de jî kanûnên berdewamî jî derkevin divê bê derkevin ji bo ku em meseleya di nav civakê de were çareserkirin ev ya têr nake herkes divê hêlê de ew e ji xwe yekser e divê hêlê de wextê van kanûnan derkevin van tiştan biqewimin em wek jin dibêjin wek em bêjin sazî em bêjin komisyonek wek jina jî ji bo ku bişopîne divê hebe yani hemû şer berdewam kir wextê şer hat vî rengî çawa jin bi tekoşîna xwe bi rêxistinbûna xwe bi hebûna xwe bi kişandina êşa xwe jin hebûn di dema çareseriyê çi qas berdewam jî bike çend sal derbas ve jî çi biqewime jî divê jin jî hem wek kirde di navenda wî de hebe hem wekî bişopîne jî mesela jinên wekî dil cîhanê hene feministên cîhanê hene divê hêlê de pîspor hene karibin bi hêla bi nêrîna jinê jî vê meselê vê pêvajiyê bişopînin divê hêlê de jî xwestekê me hemne û her wekî de jî yani wek me got pêvajî wekî de jî bimeşe wekî din nîqaş nav civakê de berdewam dike ku herkes belkî cê ku sekiniye vê meselê nîqaş dike ama nav civakê de jî jin gotina xwe ji bo ev pêvajî sibê roj xurttir bibe di nav ji bo çareseriyê ji bo nîqaşên ku heye îro me jiya çareser bibe jî dîsa ez bêjim deng û rengê xwe berdewam bike yani derxexwanî Ya ez bêje ku soxedim bikim ya weda haftina xwe de besa komên ku wê bên we besa wî kir yani ji bo ku ev kom bêne divê ewlehiyên çawa an jî kanûnên çawa bigirîne dest ji ber ku anan madeyên ku hatine derxistin de tu zelaliyekî nîne yani divê çerçeveyê de divê çi bê gotin an jî çi bê kirin yani wek me got ev ya belkî cara yekemîn e wek me kemasiyê jî hene zêde ne zêde mesela a herî pêşîn wek rêxistin gotiye ki êdî ez alava çek bi kar nayînim ez dixwazim siyasetê bikim em bêjin ser axa Kurdistanê ser axa Tirkiye karibim xwestekê xwe bi aliyê siyasetê bi aliyê ziman bi aliyê rêxistinê bi kar bînim divê hêlê de jî gerek devlet hêsaniyek rê me bide
em diwan xala da dibînin hinek pirsgirêk di nav xwe de dijî bi rastî aliyê hiqûqnasan belkî hevalî me bîne ziman wekî din rêxistinên din îtirazê xwe ê ku li hemberî disekinin dînin ziman rêxistin jî em bêjin do daxuyanek da divê hêlê de yani a herî giring bi rastî şert û mercên Birêz Öcalan vekîlî nehatiye em zelal kirin her wekî din ez dibêjim wek em dibêjin kêmasiyê wê hene lê belê wek mifte ya jî wek em bêjin gavek devlet ya jî rêxistinên zordest ya jî em bêjin hemû modernîta em bêjin wextê ku gelên bindest ya jî civakên bindest wextê tekoşîn dikin tiştîk bi dest bixin warê bi hêsanî bi encam nabe yani hemû dîroka mirovahiye viya rê me daye hemû tekoşînên şerê mezin jî bînin berçavê xwe ya jî binirxînin ji rojekî de bi qanûnekî bi evekî em serês bê rabin ê hemû jiyan ê azad be serbest be em ya gerek em bendewariya wî nabînin wek min got hinek xal hene îtiraz tê dayîn ama her ya girîng a mesela ku ê ku dev ji çekê berdin ê ku komên ku werin ya jî ê ku ji girtîgehê derkevin ya jî anaka di nav siyasetê de ne divê rehet siyaseta xwe ji îro pêv de karibin berdewam bikin di wan hêla de jî bi rastî jî pirsgirêk hene Ve besa azadiya fizikî ya Birêz Abdullah Öcalan kir yani dev matên ku hatin derxistin de têkildarê Birêz Abdullah Öcalan de tu madde cî nagirin yani ev tê çi wat heye yani wê yekî çawa dibîne yani viya gara en davî belkî hevdîtinên Birêz Öcalan li wir jî bixwe jî tîne ziman lê belê em dizanin yani 5 salên dawî ama em gelemperî jî em bêjin 27 salên dawî de statüya Birêz Öcalan çawa tê nirxandin dawî jî civak aynı şekilde bandor dibîne yani dema ku Birêz Öcalan dibin tecrît dibe şer pirtir qirêj dibe şer zêdetir civakê bin pê dike dema ku hevdîtin çê dibe hemû meseleyan da rêvekirin ya jî çareserkirin civak ya 27 salê di nêzik de tecrübe kiriye divê de ji bo jî hem jin hem ciwan hem jî bi gelemperî gelê Kurdistanê ya jî em bêjin rojhilata navîn de hemû gelan jî em dinarin ku ji bo ku Birêz Öcalan karibe rehet siyasetê bike karibe rehet nêrînî xwe bi raya giştî re parve bike karibe xebatê xwe ya jî bi rêxistina xwe têkiliyê wî çawa be divê hêlê de bendewariyek û xestekek gelekî asta bilind de di nav civakê de jî heye wek got yani dîsam karin bînin ziman vana hîne gavên yekemînin lê belê em dizanin civaka Kurd û hemû gelê ku vê tekoşînê dişopînin ji bendewariya azadbûna Birêz Öcalan da dev jê bernedaye û xesteka wî hemî herî ya bilind jî ew û ez bawerim divê hêlê de jî ê tekoşîn jî berdewam bikin yani begavek berî me pirskiribû yani ev pêvajiya aştî û civaka demokratîk wekî ku ev 2 sal berê dest pê kir bi vê yekê re qanûna çerçeveyê hate rojevî û niha di meclisê de jî derbas bû hûn vê yekê çawa dinirxînin çawa digirîne dest em wisa dest pê kirin Hevala hêja di serî de em hemû hevalên xwe me temaşe dikin silav dikin birêzdarî em wan silav dikin bi rastî jî em dixwazin di serî de behsa vê yekî bikin em demek dîrokî de derbas dibin û ev dema dîrokî bi saya serê Rêber Öcalan û hevalên me yê got vê têkoşînê dan hate vê merheleyê di vê pêşî de em vê yekê bi gelê xwe re jî bi cîhanê re jî bi dil rehetî parve bikin û em spasiya xwe ji bo wan pêşkeş bikin hevala hêja wekî got dizanê wek ev qanûn wek qanûnek çerçeveyî hat binavkirin ji ber vê yekê bi rastî em vêna bi vî şeklî dinirxînin em dibêjin ku ev gelê Kurd heya niha fikr û ramanên xwe yan jî daxwaziyên xwe bi rêyan çekan dixwest ku bi dest bixe lê bi vê qanûnê bi vê rewşê bi bangewaziya Birêz Abdullah Öcalan ev
مرحله هات گوهراندن و ایدی گلی کرد داخوازین خو مافین خو جبو جیانا خو ایدی به جیانک آواکرنا جیانک دموکراتیک و حقوق خوازن دست بگیرن. جبر ویه که اف قانون اف چرچوه قانون راستی جی وک وی گاوه اف گاوه که یکمینه لترکی. لی جبو کو امکاربن قانونا چرچوهی بنرخینن. بدلکی راحت آنجی براستی جی تیرو تجام بکاربن بنرخینن. هوجی هیکو ام دیروکا پارتیا کالکرین کردستان باش بزنبن و بنرخینن. یا دوا ام دیروکا حقوقات ترکیه باش بزنبن و لسر خبات خو بکن. همان دمیده لدنیای ده چه قومیه وقتا گو دو آلین دجبر هنهات نجم هفدو آشتیک برومت و مایندج بخوا آفاکرن او کس چی کرن تفهم سرویجی خواندنین خویان جینی قاشه خوا بهتر بکن وقتا گو ام تناسره جبو ایرو وکمت نکی ام لی چرچوه یاسا نزیک ببن دبیکو ام نرخاندنین تیرو تجن کار بکن جبو چم دبیجن وینا هوالا هیجا جبركو أنها وقتا 27 سبات براستيجي سرک اوجالان بنگوازیا جیانا دموکراتیک و آشتی کر جوی روزی حتی نها وقتا گو ام مخواست گو ام بگلی خوره ورن جم هفدوک پارتیا هرمین دموکراتیک شی مدید کو گلیمه داخوازین گلیمه چنه سری ده از خوازم بحثا بکم جبر کو داخوازی گلیمه اف بون یا یکمین دگوتن کو دوی ام سرک اوجالان وک مذاکره وانا یکمین دبینن و حوجی های کو ستاتویک بداین جبو سرک اوجالان همان دمیده ام وک گل وک جن وک جوان وک چاپمنی ام کاربن برحتی بسرک اوجالان را بکوین تیکیلیه ورن جم هفدو ام فكر ورمانين خو نقاشين خو بهفر بكاربن بكن دافازك بوي شكلي هبو وقاليما فينا بوي شكلي نرخان تكو ام ازاديا فيزيكي يا سربكي خو دخوازن ليش بركو د في چرچوه ياسايه ده در حقا في داخوازه ده و هن گلک داخوازه دن هبون گلی ما دکو ام دخوازن بزمانی دایکا خو پروردهیه ببینن ام دخوازن وقتا گو ام سیاست دکن یعنی وقتا گو ام هولدن جبو مافی کردان یعنی جبو مافی ولاتی خو جبو مافی خزایا خو وقتا ام تفگری دکن ام سیاستک دموکراتیک دکن لهم برما بره سردستی چینه به ام کاربن برحتی فکر و رامانین خو و پولیتیکاین خو آوا بکن و ام خری خستن بکن لی آنها ام دید بینن دوی چرچوه یاسایه ده آنها در حقا وان مجارین کو گلی ما دخواست وک آشتیک ماینده و برومت حوجیه هری گرینگ بوی شکلی ده هاتن نرخاندن لی دوی چرچوه یاسایه ده آنها اف خال توننه لی ام دوی چرچوه یاسایه اوكا جو هوال جي قوت براستي جي وك سروكاتي جي بوي شكلي ددنخيني دبيجي اف قاوة كي كمينة دبيشيامة دبراستي جي دمك دريج دمك كو ام كاربن بالصبر و براستي جي بريخستن كري ام خو بهتر وك ام چاواكي دبيجن امي جيانا كديمقراطيك جبو خو جواكا كديمقراطيك انشا بكن حوجي هيكو ام هر يك جما وكلي كرد ام خو جنوبا انشا بكن چونكو براستي جي دمك ديروكيا و بر پرسیاریه ما گلکن سروی مسئله ده جبر فیکی ام وی چارچوبه یاسای رخنه ما تشتنگو تیده کم در باس بونه ام بوی شکلی جی دنرخینن و لیبلی ام ویجی قبول ناکن وک تشتکه گرینگ نقومه به وک جبو کردان نگاوکه گرینگ به بوی شکلی گو بری نرخاندن جی ام ویکی جی قبول ناکن هوالا هیشا براستی جی جبر گو پای 27 سباته وقتا گو سروک اوجالان بانگوازی کر حتی نها تمرن چه نبو هم جه آلیه کردان هم جه آلیه ترکان یعنی جه گلین کدوی والاتی دیجین مرنک چه نبو جبر وی که ام نکارن وی چرچوه سایجی یعنی جه وی دم
emê wek tiştek ne qewmiye binirxînin. Ya diduwa ev çerçeve yasa bi vî şeklî tê nirxandin, em dibêjin ku em dibînin ku ev wek rêvekirineke ji ber got hevalên me yê derweyê welatiyê got ji ber got derheqa wan de dost hebûn mecbûr mabûn ku herin derweyê welat. Yan jî hevalên me yê got şoreşê dikirin, hevalên gerîlla karibin werin welat, ev ji bo me bi qîmete kêmasiyê wa gelek e, lêbelê em vêna gavekî qîmet û pêşe rojê de hewceyî heye ku em wek gelê Kurd, wek partiyên siyasî, wek tevgera jinan em bi hev re dest bidin hevdû em têkoşînek berdewam bikin. Yani ev naye manaya ku her tişt êdî qediyaya. Bi rastî jî ji bo me demeke nû dest pê dike, têkoşîna gelê me, hafızaya me, dîroka me, ji xwe nîşanî me gelek tişta dide. Ji ber vê yekê ji vê rojê pê de hewceyî heye ku em bêhtir ji bo kêmasiyên vê çerçeve yasayê em têkoşîna xwe bi rêxistin bûyîn berdewam bikin û bi vî şeklî em destê xwe bidin destê serokê xwe. ولی مبحث قانون چرچوه‌ای که دوید نبرد رخنه پارتیا و هر وها رخنه گلی کرد دویدی دا چنه سروین بیجار رخنه وان چنه. اولا ایجا شما حتی انها جی بحث کر بچکی براستی جی داخوازین ما بوی شکلی من نشان کربو گلی ما جی بوی شکلی بحثاویت اشتی دکر اجبو گوشی یعنی که عاشتیه که برومت و ماینده بردوام ببه مدخواست کو حوالین میدروی ولات کاربن ورن ولاتی خواه ایدیلی ودره سیاست که دموکراتیک کاربن بکاربینن و تکوشی ناخوا بردوام بکن ام وک گلی کرد مدگوت کو ام وک کومینان خوا آوا دکن و هر یک نحوجه کو حوالین می گریلا نحوجه کو خوشکو برای می حق بن ام همه حوالی خوا وک زاروکین و قومینه ده حسبینن و ام دخوازن اورن ور ایدیل ولاتی خوا سیاست که دموکراتیک کاربن بکن و بگلی خوره ورن فکر و رمانین خوا یعنی زانه بونه خوا جبرگو ام دزانن حوالی ما گلک پیشکتینه براستی جی بگلی خوره کاربن پارو بکن اف دا خوازه ما هبون دی چرچوه یاسایی ده انها اف تشت نایه نقاش کرن زیده لگوری دلیما لی اف ریا تکوشی نیج بوما اما تکوشی نخوا بردوام بکن و حتی گو براستی جی یعنی تشتکی حالو حوالا هیجی ترکیه دولتا ترکیه نزیکاتیک اولهی بکارتینه یعنی دوی چرچوه یاسایی ده جی ام دبینین کو براستی جی هیجی نزیکاتیک اولهی هیا و وقتا مرف وی نزیکاتی نزیک دبه براستی جی هم گلی کرد هم جی گلی کرد براحتی نکارن ایدی داخوازه خواه بینن زمان یعنی جی فکر رمانین خواه پارو بکن جبرلو وقتا گوهم بحثا عاشتیه دکن دوی هر دو آلی جی هن فداکاریا بکن جانا چونکه او حوجهی هیا و هدی از دبی بتکوشی نامجی اوی بسر که گلی مجی و که گم گود حتی نها بداخوازه خو نشان دکر آنها پیداجی امی وقت پارتی هیرمین دموکراتیک و دم پارتی به هفره امی وندزانن مدگو ام جوینین گل داردخن ام دچون جم گلی خو متخواست کو او فکر رمانین خو بمره پارو بکن یعنی جی رخنه وان هنه داخوازین وان چنه جوی روژه پیدا جی حوجه هیا کو ام هرن جم گلی خو ام در حقا ویریا بوجبو مهاتیه وکرن امی چی بکن رخنه این ما چنه دوی چی ببه جارک دی ام ورن جم هفدو و ام وانا بکن به ترکیه دبیجن پروژه ازنه بوی شکلی بنرخینن و ام ورن جم هفدو برسولیا نهاد پیواجه سپاندنا قانونا چرچوهی ده گرینگیا جیکرتنا رخصین جنان آدنا مکانیزمایی ده چیه؟ Yani gavkada jivet mekal kir. Anaka destura me tekoşina jinin Kürt ya gelen peri eve. Gava ku jin azat ne ve civak azat ne? Yani destur eve. Düstur eve. Hamu rexistin bun, hamu nizik buna xabatan, hamu nav civake de cigirtin servi mesele. Yani anaka mehatırma hemekadan disa da her rojede en kem de jin hatın kuştun. Kiwan kuşt, ehri neziki wan kuşt.
ya jî çima hatin kuştin gava ku dinirxînî ya jî dişopînî dinarê jin jiyana ku ciwana hatiye revakirin nexwestin, îtiraz kirin. Gotin yani hevserê wan hebin gotin em dixwazin dev ji hev berdin ya jî dixwastin bixwînin, dixwastin herin ciyê gîdin ya jî jiyana xwe jiyana azad dixwastin li hemberî wî jî bi kuştinê rûman. Anka nav civakê de mesela herî giring ya jî em dibêjin rizîbûnek nav civakê de bi gelenperî 10 salên davê bi aliyê destê devletê hem civakan Kurd û Kurdistanê hem civaka Tirkiye bi gelenperî hate meşandin. Di nav civakê de anaka mesela herî giring ev e. Yani aliyê mesela perwerdehiyê, alî akademiyê, alî çapemeniyê, alî xwe îfadekirinê, alî xwe rêxistinkirinê anaka em di welateke azad de najîn. A herî bin pê dibe, a herî êş û elem dikişîne jî jinin. Di aliyê de jî şerê ku 5 salîk derbas bû jinên Kurd bi taybetî alî rêxistinbûnê, alî çekgirtinê, alî têkoşînê de alî rûbirû şerê qirêj de hatin. Yani bînî bîra xwe ev welat di bin çavkirinê de tacîz û tecawûzê de rûma. Em bêjin salvegera wî ye şervanekî Kurd bedena xwe teezîl em bêjin li Wartoyê raya giştî raya hate eşkere kirin. Her wekî de em karin êş û elemê xwe derdê ku me kişandiye em karin zêde bikin. Divê hêlê de jî ji bo ku tekoşîna Kurd a navendî herdim a cevherî de tekoşîna jin û azadbûna jin ev paradigmayeke. Yani ne taktiksel e. Şerê ku tekoşîna Kurd meşan wextê jin ket nav tekoşînê de wek tekoşînên cîhanê de ku berê me derbas kirin ne tenê gotin şer dema ku berdewam ku bira jin bi me re bin ama dema ku şer qediya ê dîsa jin civak jêrek û reva dîtiye bira here li wir ciyê xwe mala xwe di girtîgeha ku civak jê re ava kiriye di xaniyê xwe derûne. Na tekoşîna Kurd hertim tekoşîna jin, azadbûna jin di xist navenda xwe û ser vê xetê de meşiye. Mesela hevserokatî ev e, mesela cuda rêxistinbûn ev e, mesela ku mesela hilbijartinan da wekî dijî di nav civakê de wextê ku mesele tên nîqaşkirin nêrîna jin çi ye ew ya esas kirt. Ev yek divê em berçav de ew nekin. Binerin bînin berçavê xwe hemû em bêjin li hemberî tekoşîna Kurd wextê tê bilêvkirin hertim dibêjin mesela Kurd tînin mesela jinê tînin li hemberî me. Dibêjin û hertim tekoşîna jin ya jî ew ê jin dixin pêşiya me. Divê hêlê de jî tekoşîna jin heya ku îro hatiye merheba min got çi ew badîre derbas kiriye mîneka rojava li holê ye mesela li Rojhilatê masa amîna serhildana wî berxwedana wî li ortaya çawa bû gelenperî. Divê hêlê de jî gerek were mere nêzik bibe. Yani jin di tekoşînê de hertim di pêşeng bûn, pêşî bûn navenda tekoşînê bûn, kirda tekoşînê de bûn. Wextê çareseriyê de di wextê dimeşîne jî divê seknê de be. Ji bo bişopîne, ji bo rêxistin bike, ji bo ku zindî bike, di nav civakê de wan damar û rihê xwe bi can bike, jin dîsa divê seknê de, divê em bêjin nêrînê de. Aliyê de jî mesela kêşeya Kurd jî wextê gava ku mere dinirxîne ev mesele ne tenê mesela ku di sînorên Tirkiyeyê derbas dibin. Belkî 10 salên 10 dehan ya jî nehan ya jî 10,000 de gava ku me dinirxan me digot ev mesela belkî di sînorên Tirkiyeyê êdî îro gerek ev ya teslîm bikin û qebûl bikin êdî mesela Kurd rojhilata navîn em bêjin tiştekî meselekî sereke ye. Yani wextê li rojhilata navîn polîtika tê dîzayn kirin şer diqewime, şer diqedin, şer dest pê dikin ya jî dîzaynek wekî di alî siyasetê rojhilata navîn de tê xeberdan êdî Kurdan mecbûrin bihesibînin. Yani rêxistinên Kurd çi dike, gelê Kurd çawa nêzik dibe, gelê Kurd li wir sekna xwe li ku de deyne tê hesab kirin.
evya jî bi rastî jî tekoşîna rêxistinên Kurd hatiye vê merhelê bi taybetî jî PKK û şervanên jin ya jî em bêjin sekna jin hatiye vê merhelê gerek ya jî me re bizanibe divê hêlê de jî yani wextê ku mesela tê nirxandin divê piçûk neyên nêrî rast e gelê Kurd tekoşînê bêhanpa kiriye û îro xwestekî wî ku asta yekemîn be hêsan e di rêzê de ye ew mafî herî pêşîne ji bo ku zimanê xwe bixwaze ji bo ku perwerde bixwaze ji bo ku statû bixwaze lêbelê gava ku mesele wextê tê nirxandin hem rojhilata navîn kêşeyên ku rojhilata navîn diqewmin ya jî pêşveçûnên cîhanê erk bi çi halê dimeşin divê me re wana jî bihesibîne ji ber wî jî wextê gava ku me nav Tirkiyeyê de ev belkî pêş qanûna çerçeve îro em dinarxînin sibê roj wekî dijî qanûn derkevin wekî dijî bûyer biqewmin divê bi gelê Tirk re bi hev re sekinandin bi gelê Tirk re bi hev re tekoşîn meşandin ya êdî zêdetir divê me re binirxîne şerên 5 salên ya jî dewleta Tirkiye ku îro wextê hat damizrandin xwest Türk û Kurdan wek civak wek ew bîne li hemberî hev bixe qirka hev de lêbelê divê hêlê de jî em sekna xwe û nirxandinê xwe jî divê hinkî dijî berçavda derbas bikin. Belê birêzgişan yani me behsa qanûna çerçeveyê kir, laliyê ki behsa siyaseta demokratîk kir û bi temamî de ku mirovana bigire dest ev hemû bi temamî çawa bandorê pirsgirêka Kurd bike wê. Hevala hêja yani gavadî jî me nirxand rastî jî ev gaveke yekemî ne lê wek dîroka Kurdan em dinirxînin divê em vê yekê jî zanibin hevala hêja ya herî girîng ew e ku paygo ev çerçeveya sa derket ev bi çi şeklî vê pê bikaranîn yani oka gon jî dizanin rastî jî li Tirkiyê gerek qanûn hene lê ji ber got wek qanûnên şerê wek hiqûqa şerê nêzîkatiyek li hember gelê Kurd hatibû kirin gelek qanûn hebûn lê derheqa me de nedihatin bikaranîn yan jî kêm dihatin bikaranîn ji ber wê yekê divê nêzîkatiya devletê xwe bi vî şeklî jî nîşan bike yani demên berê ji wextê tê bîra me mixabin devlet bi vî şeklî biryar radide lê wexta mahkemeyan jî kesên ku li wê dirê dozê berdewam dikin wexta li gorî van qanûna biryara nedin yan ji li vê qanûnê xwedî dernekevin ev jî kêmasiyek mezin e ji ber vê yekê ji vê rojê pê de wexta got ev qanûn ji aliyê meclîsê ve hat erê kirin û kete mêriyetê hewceyî heye ku ji xwe di qanûna xwe de di gerekçeyên xwe de behsa vê yekê jî dike dibêje got hewceyî hebe hewceyê ku gelek komîsyonên din jî bê ava kirin di van komîsyonan de divê kê cêpekirê hevalên hêja rastî jî hevala me behs kir di van komîsyona de hewceyî heye ku tevgera jinan cih bigire daqen em karibin behsa jiyaneke û aşitiyeke birûmet bikin hewceyî heye ku jin bi fikr û ramanên xwe bi hebûna xwe bi xwezaya xwe li wê dirê cih bikirin hem mêzênin gelo bi çi şeklî ev tê bikaranîn yani gelo kêmasî hene gelo hevalên ku serî lêdan kirin vê çawakî karibin werin vir li vê dirê vê derheqawan de zûka gelo vê biryar pê dayîn yan jî nayê dayîn yani di van meseleyan de û nêzîkatiyê de hewceyî heye ku jin di van komîsyona de cih bigirin heman demê de hewceyî çi heye saziyên me yê demokratîk yan jî saziyên me yên hukuknasan hewceyî heye ku bi van kesan jî em hevalê xwe di wan komîsyonan de bibînin daqene em karibin baweriyek ke wek gelê Kurd baweriya me bihêztir bibe em zanibin ku got li wê dirê xeletiyek çê dibe yan jî kêmasiyek çê dibe ne ji bo xerakirinê ji bo avakirinê em rexneyên xwe jî dikin em pêşniyarê
هەڤالێن خۆشی دکن ji ber ku ev kesên ku em behsa wa dikin wek tevgerê jinên azad wek partiyên me yê siyasî yan jî saziyê me yê demokratîk bi rastî ji ser re qet cem gelin kulû derdê gelê xwe nêz de takîb dikin û dizanin ji ber vê yekî hewceyî heye ku em jî ev rêxistinên me jî divan komisyona de cih bigire. Yani heta got ev kanun bi şiklekî bi rastî ji bo aştiyek mayinde nêzîkatiyek ji dil û samîmî kar û barê xwe bicih neyêne jî dibe ku di serê me de hin pirs hebin. Ev jî weke ku gavadî jî me got em ê bi hev re bibînin, em ê jiyan bikin. Em bawerin ku bi vê tenê vê çarçove yasayê namêne bi têkoşîna gelê Kurd, bi têkoşîna Serokwêcalan û hevalên me yê gerîla vê ev têkoşîn berdevam bike û devlet jî bi rastî çünkü divê em behsa vê yekî bikin hevala hêja bi rastî jî gelên din yani Tirk û Kürt gelên Tirk û Kürt bi rastî jî şer naxwazin. Ne tenê gelê Kurd ji bo gelê Kurd em vê nadibêjin. Lê mixabin kesên ku xwe wek serdest dibînin, kesên got divan meseleyan de hin daxwazên wan hene çikar jê re dibêjin, ew dixwazin ku sera qet gel di nav şerê de be û jiyaneke demokratîk nikaribin ji bo xwe ava bikin. Ji ber vê yekî divê em vê meseleyê ne tena serê xwe bi gelê Kurd re parve bikin. Em mesela em parastinên Serokwêcalan yan jî manîfestoya daviya Serokwêcalan em karibin herin bi gelên Tirk re jî parve bikin û em nîqaşên xwe li ser va jiyana demokratîk û bi hev re em bi hev re karibin ava bikin. Heta got ev gav jî neyê navêtin piçikî di serê hemû kesan de dibe ku pirs jî hebin ev jî tiştekî gelek normal e bi rastî bi wî şiklî em dinixînin heta got hate bicihkirin û bicihkirinê de jî tiştên got me got bi rastî jî ew kesên ku berpirsiyarin bi samîmiyetek bi xwesteka jiyaneke aşitiyane tev bigerin jî bu wî şiklî vê karibe çaresiyerek pir bi qîmet ava bike ji bo gelê Kurd û ji bo me hemû hevalê. Gelek spas. Em ber dawiya bernameyê ve tenê hûn gotinê wê herî dawî hene hûn dixwazin çi bibêjin. Yani wek hevan got kanun derdikevin, yasa derdikevin ama ilk wan şêmber dike wê nav civakê de birrih dike gele. Divê hêlê de jî bi rastî divê tifaka me ye nav me de xwestiya hatiye xerakirin ev 10 salên dawî ew polîtikayên devletê di nav civakê de hatiye jiyandin divê hêlê de jî hişyar bin. Yani a herî gerîng tifaka xwe nav xwe de divê em zêdetir bikin. Çi jin, çi mêr ya jî çi em bêjin ciwan hemî civak divê hêlê de hişyarbûnek divê em çêkin. Aliyê dî jî wek me got yani çiqa pêvajoy bi şiklekî jî bimeşe dawiya dawî xesteka herî a gerîng jî azadbûna fîzîkî birêz Öcalan e. Divê hêlê de jî xwesteka me bi înat û bi hişkê hîna jî berdewam bike. Asiyan jî wek me nav gotinê jî de hînkê qal kir bi gelê Tirk re jî dibe em têkiliya xwe zêde bikin ev pir jî bi rastî jî tekoşîna jina ye. Da aliyê tekoşîna jinan da gelê Kurd jinên Kurd bi gelek caran bi jinên Tirk re hatin cem hevde û tekoşîna xwe anîn merheleyekî û têkiliyê me ku bi hev re jî hemû rêxistinên de zêdetir e jî. Divê hêlê de jî ser vê pirê de jî biratiya gelan wek heviya gelan sekna gelan wek hev de jî divê em hînkî de jî bînin astekî girîng. Divê hêlê de jî ji bo me tekoşînên girîng da me bedelên gelek zêde dan û ji bo ku pêşerojekî azad pêşerojekî wek hev û aşîtiyek birûmet jî divê jî îro pê de jî tekoşîna me berdewam bike tiştek ne qediya ye belkî rêyek heya merhelekî rêyek hat heya merhelekî jî îro pê de jî rêyekî din dest pê dike em ê karibin di siyasetê de bi gotinê bi wekheviyê bi aramiyê çawa nav civakê de ne bi heşkayî ne bi şer ne çavê hev derxistin ne di wê merhelê de di
aliye siyaset edeci em çavarı ki bimeşin evcil peşiyame em ez dibêjim divê rêyê de jî ji me hemû serkeftin. Spas dikim ji bo ku we ev fırsatê jî dame ku em nêrînê xwe bînin ziman. Pek spas. Biraz Gülşen, şu data ve de cibu ve pevacı nakşariya ve de çebe hunere ki çavdun beş yakı. هلا هیجا جبو ما جبو پارتیا هرمین دموکراتیک براستی جی ریخستن بوینا گلیمه و پرورده گلیمه همان دمیده پر بقیمته و جوی روژه پایرا جی امی هول بدن کو ام گلی خو بریخستن بکن ام گلی خو پرورده یان بهستر بکن داقنا خو پاراستنا خو جواکی وک بزمانی خو وک بچندا خو وک بداخوازین خو وک کردان فکر رمانین خدا خوازین خو برحتی بینن زمان و پیش روژا خو جی آوا بکن و خباتی ما به شکلی بردوام بکن چند تشتن هم دبیجن وک پارتی هرمن دموکراتیک جی حوجی هیا کو جی ایروپیدا دولت براستی جی عالی قانونان ده آوا کرنه که نو آوا بکه حوجه یا مبوی که هیا ام قیوما قبول نکن ام دخوازن ولاتی خو اشاره داری خو حوالین ما ببین بر پرسیار کسین کو گلی ما هل بجارتنه جی بگرن اف پرسکریکا که پر مزنا هیجید پیشیامه ده مخابن جبروی که حوجه هیا کو ام نشتر وی خباتی خو بردوام بکن همان دمیده بیشن کسی کو دخوازن سیاست که دموکراتیک دکن برحتی گلک حوالین ما سیاست مدار بسالانه ده حبس و زندان انده بون مجبور من کو درکوین دروی ولات ام دبیجن حوالین ما اغلب جنین کرد بهتر ده سیاست دموکراتیک ده جیش بگرن و پیوه خوبینن زمان کردی چندامه جبو ما پر بقیمته جبو زمان خوی کردی جبو گزارو که ما پروردهیا کردی ببینن و پیش روژا خو بچنده خو به زمان خو کاربن آوا بکن و تکوشی نامه بردوام بکه همان دمیده ام gelek caran em dinirxînin mixabin em me bu şerê taybet binav dikir gelek kê masîlî welatê me hene aniha gelek rêjî li ser li hember keç û xortên me û zarokên me pêk tên ji ber vê yekê jî em dixwazin gelê me bi rehetiyê dî wek xweparastina xwe yê cevherî ya civakî bi rehetî bînîce û hevala me jî got rêyeke pir dirêj rêyeke pir bi qîmet pir bi rûmet li ber me ye و حوجي هاي كو ام حم وكلي خو ام خو وك بستانك فرس بكن و ام بخينن ام بنرخينن ام جهوالي خورا بهوالي خورا بارو بكن و ام تكوشينا خو بردوام بكن هوالا هيسا Gelek spas جبركو تبل برنامه بونم سپاسیا ودی که منهرم gelek spas بله تماشاوانی نجا وقت میوانی مجل درباره قانون چرچوه دنرخاندنین گرین قانون زمان ام هاتن داویه برنامه آخو حتی برنامه که دن ببینن ده خوشیه ده